پشتی دەستپێکردنا کۆرۆنایی بە شەنخانەیە ئاڤێستایی ji bo ku nivîskar û xwendevanên Kurd ji hev dûr nemînin, ev demeke biriya vîdeo konferansan xwendevan û nivîskaran digihîne hev û dû. Xwedê vê ve şanxaneyê dide zanîn ew biriya vê projeyê dixwazin peywendiya navbêna nivîskar û xwendevanan de xurt bikin û arşîva vîdeoyî ya hemû nivîskarên Kurd pêk bînin. Vayrusa koronayê wek hemû warên jiyanê bandora xwe ya xirab li ser weşanxaneyên Kurdî jî nîşan daye. Weşanxaneya Avestayê ji bo ku nivîskar û xwendevanên Kurd ji ber koronayê ji hev dûr nemînin, ev nêzîkî sê heyvin li ser înternetê birêya vîdeo konferansan nivîskar û xwendevanên Kurd digihînin hevdû. Xwediyê vê weşanxaneyê Evdila Keskîn dibêje gelek nivîskar û rewşenbîrên Kurd hene ku beriya 10-15 salan koça dawî kirîne, lê derbarê wan de gelek kêm vîdeo wêne hene, lem ew dixwazin birêya vê projeyê arşîveka vîdeoyî ya her nivîskarekî Kurd tomar bikin û bandora koronayê ya li ser Kurdan ji devê nivîskaran di demê wê de bi zelalî nîşan bidin. Sepsedan nivîskarê Kurd hene, ê ku 10 sal 15 sal berî mesela Mehmet Uzun çend sal berî wefat kir, 13 sal berî wefat kir. Yani Mahmud Baksiye gelek nivîskarî dinin 10 sal 5 sal 3 sal mesela arjin arî çend qeydê vîdeo hene. Gereke em jî vê bîrobaweriyê hin tişta îro qeyd bikin. Meş hemû nivîskarê xwe agahdar kirin ku em dixwazin tiştekî wisa bikin ama çarçoveya wê nivîskar bi xwe êdiyar bikin, bixwaze berhema xwe dixwîne, bixwaze tiştekî din dixwîne, bixwaze ser berhemek din dipeyvê ama destpêkê ji hinek behsavan rojên taybet bikê wek qeydeke dîrokî xweş dibe û xweşbextane yani hejniha ve meriv dikarî birhetî bêje ku arşîvek gelek baştir ketiye. Helbestvanê Kurd berkenbereh jî li hember vê xebata weşanxaneya Avestayê kêfxweşiya xwe nîşan da û diyar kir li gel hemû zorî zehmetên koronayê vê nexweşiyê ji hinek aliyan ve derfetên nû ji bo nivîskaran derxistiye û nivîskarên Kurd dikarin Sûdê ji vî wextê zehmet werbigirin. Her çiqas em û xwendevanên xwe û weşanger û em bêjin sazî û dezgehên çandî kulturî nikarbin bêne cem hev jî bi saya komûnîkasyonê, bi saya platformên dijîtal em dikarin li mala xwe kesên ku bi hezaran kîlometr ji me dûr bikevin têkiliyê û êş û xem û bextewariyên xwe bi hev re par ve bikin. Lew evê vayrosê rêyeke din da ber me, da ku em bikaribin xwe ji gelek karesatê din biparêzin. Weşanger Evdila Keskîn diyar dike wan birêya vê projeyê heta niha arşîva sû heşt nivîskarên Kurd pêkanîne û wan plan hebû îsal gelek çalakên edebî pêk bînin û hinek çapên taybet yên pirtûkan derxînin. Lê ji ber koronayê ev xebat niha hinekê rawestiyaye. Helbestvan berkenbereh jî dide zanîn piştî ku mirov ji ber koronayê di malên xwe de man derfeta wan çêbû ku zêdetir bixwînin û lêkolînan bikin ji ber wê dibe ku ev rewşa niha ji bo pêşarojê derfetek nû derxîne. Diyar Bayram, Kurdistan 24, İstanbul. Spas bûm bîner û guhdarî.